Em ê careke din berê xwe bidin Mîdyatê, navçeyeke qedîm bi hevkariya qeymeqamî û şaredariya Mîdyatê turnuvaya tenîsaya maseyê hat lidarxistin û Midûriya Spor û Ciwanîkê vê sporê koordîne dike, organîze dike. Kesên ku serkeftî em bêjin bûn jî tên xelatkirin. Li Midyada Mêrdînê ji bo ciwanan bernameyên sporê yên cuda tê lidarxistin. Li navçeyê bi hevkariya qeymeqamî û şaredariyê turnûveya tenîsa maseyê tê organîzekirin. Midûriya Spor û Ciwaniyê ya Midyadê turnûva koordîne kir. Ji bajêr û derveyî bajêr 93 kur û 18 keç bi tevahî 121 ciwan beşdarî turnûvayê bûn. Şaredariya Midyadê û Geşîk Spora Midyadê em hevdûran vê turnuvayê çêdikin. 93 kurik 18 keçik başûrî vê turnuvayê kirine. Xweş derbas dibe. Ev turnuva ji ber ciwana, ji ber vayê mezin gelekî xweş e. Em dixwazin hêviya me ji ber ev turnuvayê weke mastenisê, badminton fark nake. Yê ji ber spor, ji ber zaroka, ji ber ciwana ev turnuva dewam bikin. Armanca vê bernameyê ev e ku biratî û bi hevrebûna ciwanan xurttir bibe. Wela zaf xweş e. Em çend vê de tenîs turnuva me hebû masa tenîsê. Em rekîbê xwe re em çîk bûn em me lîst. Ya qizinç kirin hatin ya qizinç nekirin hatin. Ez masa tenîsê dilîzim, zûva dilîzim ve kêfa min jî jê re tê. Zûva ez û hevalê xwe em lîstin. Kêfa hemke jî jê re tê. Em pev re têne vir boy go em qizinç kin. Kesên ku di turnuvayê de bi ser kevin wê bên xelatkirin. Her sal li Meraşê bi deh hezaran ton gilya.